Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî Musulmana di vê sohbeta xwe de Ayetek ji ayeta Qur'ana Kerîm ku jê re tê gotin Ayetel Kursî em ê wê bixwînin. Hem em ê Ayetel Kursî hêdî hêdî bixwînin û hem jî mana wê em ê bêjin însanekî ku lê meyzênê wextê ku bixwînê zanibê mana wê jî çi ya. Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum La te'huzuhu sinetu ve la nevm Lehu ma fis semavati ve ma fil ard Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih, ya'lemu ma beyne eydîhim ve ma halfehum ve lâ yuhîtûne bişey'in min ilmihî illa bimâ şâ. Wesi'a kursiyyuhu's-semâvâti vel-ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel-aliyyul-azîm. Sadaqallâhul-azîm. Gelê Misilmana, mana vê ayeta kerîma Xuda Azze we Celle wiha dibêje. Allahu, Xuda. La îlahe îlla huwa, ji Xuda pê ve ti îlah tun in. Yanî ti kesê ku mo ji wa re îbadet bikê û layiqî îbadet bin ji Xuda pê ve kesek tun e. El Heyyul Qeyyum, Ew Xwedayê ku sax a, dewamlî sax a û qeyyûm a, yanî îhtiyacayî bi tiştekî nîne. La te'xuzuhu sînetun we la newmun, Xew ji Xweda re nîne û hînnijandin jî ji Xweda re nîne. Lehu ma fis-semawati wa ma fil-ard, Tiştê di erd û asîmana de ji Xuda re ne. Yanî mulkiyeta erdê û asîmana tevek jî ji Xuda re ye. Men zellezî yeşfe'u îndehu îlla biîznihî, Ku îzna Xuda nebê Li cem Xuda kesek nikarê şefaetê jî bike. Yanî şefaetkirin jî bi izna Xuda ye. Ya'lemu ma beyne eydîhîm we ma xelfehum. Tiştê li pêşiya wa jî û tiştê pey wa re jî, yanî tiştê hazir û nehazir Xuda bi hemûyî zanê. Wela yuhîtûne bişey'in min ilmihî îlla bîma şa'e. Ji xeynî tiştê ku Xuda bixwazê bi ilmê Xuda kesek nizanê. Wesi'a kursîyyuhu's-semâvâti wel-erd. Kursiyê Xuda ji erd û asîmana meztir a. We la yeûduhu hifzuhuma. Muhafazakirina erd û asîmana ji Xuda re zor nayê. Yanî ku Xuda erd û asîmana muhafaza dike wa îdare dike ji Xuda re ne zor a. Ve huvel aliyyul azîm, Xuda yê herî bilind û herî mezin e. Gelî misilmana! Ev ayeta Quranê hem ji bona nezerê, ji bona ku çav li miho nekevin miho bixwênê û hem de jî Quran e miho dixwênê, her herfekê Xwedê Teala deh xêra ji miho re yas dike. Di pey hemen hemen tevekê li mêja re di tesbîhata de miho vê ayetê dixwênê. Çunku behsa Xuda Eze we Celle dike. Xuda Eze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku Quranê dixwînin û bi Quranê emel dikin, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.